Alo Hemo. Amîr, sobahî çi îmtîhana? Bîrkarî ya. Wel hewar, bîrkarî ya? Erê war bike bira bîrkarî ya. Xwedê bira bîrkarî geleka bi zehmet e. Dê heme defter tê gelek xwînîn bila? Bila Hemo bila were ez li mal. Dê baş e Amîr ev ez hatim. Silamu aleykum. Silamu rehmetullah. Hemo tî hatiye def min bixwînî? Ew çi eloge destê te de ma mehzûmat e? Çinî ne mala te hindek kêka cipsen. Dê to sekinî ka çi giring e de bixwînîn dê. Sehkê vêrê çi tê giring ew e tu vî yasayê ji ber key. Çikî ev pisyare hemî vî yasayê têne helkirin ha. Nene weye. Hemû heke dê tironeke de bizanim. Nene emîr mala te tirone çi? Em ê hatîn de bixwînîn. Ku dê helke ku çawa ye dê. Sehkê me nema yasaya xwe nivêsî. Dê sehkê ne gora wê wana dinya cihê wana. Dê nûke gora we ay helkeyn. Rawesta rawesta. Tu zanî ez ê hizira çi dikem? Tu hizira çi dikey? Goro tapana dihê wana li me bir. Bes bi xwe dê xir hîle bû baş e. Baş e tu hatiye defin bixwînî li bo min behsê tapanê bikey. Ku sehke min e çawa helken de bi xwe bizanî. Emîr, tu zanî çawa te bîra min? Vê carê xêr e ka bêje çi ye? Kuro mala te jiyana biçîkatiye çenda xweş bû, vê gavê her hemû xir e ku biye xem û qeher. Hemû bira mala te tu hatiye def min bixwînî tu nehatî bûn paxvî mala te dê bes e tu jî. Na na bira rast e de ez bi te tiştekî dî bêjim. Dê bes e hemû te serê me bir kuro bi xwedê tu nabêjî dê bes e mala te. Rast e bira bi xwedê dibêjim. Ez te dibêjim heta tu nebêjî yanî tu nabêjî wel bes e. Kuro bi xwedê po dibêjim. Wel ka derkeve ji derve wel. Ka derkeve.